شارەداریya bajarê mezin ya Stenbolê ragihand ku ew dev ji îtiraza xwe ya li dijî biryara bêtawaniya hevserokêberê HDP Selaheddîn Demirtaş û siyasetmedarên din yên HDP di doza Kobaniyê de berdidin. Ango giliyê xwe paş de vedikşînin, gilî çima tomar kiribûn, gotibûn zirar dane mal û milkê giştî. Ev doz jî li hemberî Demirtaş û tamamê wan kesên ku di doza Kobanê de dihatin darizandin, ji aliyê Şaredariya Stenbolê ve hatibû vekirin, di daxuyaniyeke nivîskî de ji bo raya giştî. Eşkere kirine ku Şaredariya bajarê mezin ya Stenbolê tenê ji ber tometa zirardana mal û milkê giştî di dozê de bûbû alî, ango gilî tomar kiribû. Daxuyanî dibêje piştî nirxandinê ji wan re diyar bûye ku zirarên saziya wan hatine qerebûkirin, wan jî giliyê xwe vekişandiye. Lêbelê li gorî belgeyên di nav dosyeya dadgehê de hevserokên berê yên HDP Demirtaş û Figen Yüksekdağ li gel çend siyasetmedarên din jî bi heman tometê hatine darizandin. Parlamenterê CHP'yê Amedê Sezgin Tanrıkulu diyar kir ku şaşî û neheqî ye ku ev giliyê Şaredariya bajarê mezin ya Stenbolê weke helwesteke siyasî bêşîrov vekirin. Dibêje şaredarî di dema rêveberiya AK Partiyê de bûbû aliyekî dozê, ji ber ku Şaredariya Stenbolê wê demê zirar dîtibû, niha gilî hatiye vekişandin.